Loran Mihemed xortekî nû hatiye, ji berî pênc meha ve beşdarî bernameya Kurdistan Kids Voice bûye ku beşdarên bernameyê zarok û xortên nûhatî yên her çar parçeyên Kurdistanê ne. Di maratoneke hunerî de rikaberiyê li ser xweştirîn deng dikin. Loran li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê di pêncê çileya 2005an de li taxa Qanaswês a rojhilatê bajar ji dayik bûye û di pêla penaberiyê de bi malbata xwe re berê xwe dana Herêma Kurdistanê û li Kampa Domîz a ser bi parêzgeha Duhokê ve niştecî bûye. Piştî ezmûnên bernameyê li Duhokê di 27ê meha nihan 2017ê de yekem car Loran li pêşiya Komîteya Navbendî a Programa Kurdistan Kids Voice rawestiya û behremendiya xwe bi zelalî daxuyanî. Ji wê demê ta va qonaxê berê dawî navê xwe û Qamişlo her bi xweşî û serkeftin bi dest xistiye. Bî. Saxbî. Navit? Loran. Loran? Xelkî kuê Loran? Kurdê Qamişlo. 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 Zor bi xêr hatî. Tu çend salî? 12. 12? Tu li Hewlêrê dimînî? Na wala. Ez Duhokê dijîm. Tu li Hewlêr Duhokê dijî. Baş e. Kamîreya Arkê rewşa hunermendê paşerojê Loran Mihemed ji nêzîk ve şopand. Duh êvarê ew li pêşengeha bavê wî dît. Loran ser jiyana xwe ya rojane û kar û xwendina xwe ku li dibistana Rojava a Kampa Domîz xwendina xwe tê de dike wisa ji Arkê re got. Ev nêzîkî sê heyve ye ez di programê Kurdistan Kids Voice de beşdar bûme û min gelek şûr ser xwe kiriye, ez teebîme ser xwe û min gelek fêdey jê kiriye. Armanca min ew e ku ez navê Qamişlo bilind kim û bime estêrek ji wan estêrê di hunera Kurdî de. Ax dibe gulî dilo dilo. Loran ji destpêka beşdariya xwe ve ta van qonaxên dawî her stranên Kurdî yên resen ku di folklor û keltorê Kurdî de sax û xweş dimînin û hunermendên Kurdistanî yê herî navdar strandine bi dengê xwe yê taybet li ser depa bernameya Kurdistan Kids Voice distrîne. Loran li ser ezmûna xwe di vê bernameya Kurdistanî de ku cemawerekî berfireh li Kurdistanê û Ewropayê lê guhdarî dike û dişopîne, nerîna xwe anî ziman. Ez gihiştime qonaxê dawî hêviya min ew e ew kesê ku li Rojavayê Kurdistanê, li Ewropa, li Herêma Kurdistanê ku alîkarî min re kirine, piştevaniya min kirine, ew hêviya min ew e ku ew ser piştevaniya xwe bimînin ji min re bikin. Ez gihiştime qonaxê dawî ez ne tenê bi dengê xwe ez ê xwe pêş xim divê hindek ew xelkê me yê Rojava li kîjan deverê bê ew alîkariyê min re bikin da ku ez me estêreke ji Kurdistan Kids Voice. Komîteya Navbendî a Programa Kurdistan Kids Voice ji deng û bikaranîna dengê Loran di bernameyê de pir razî ye. Hunermendên Kurd yên navdar ku endamên komîteyê ne, her yek ji wan bi awakî serkeftinê ji Loran re dixwaze. Pesnê Qamişlo li gor nerînên xwe tînin ziman. Zayî hîwayekî çawa min te ye, hîwayê min ew e ku ez te dibînim wekî Mihemed Şêxoyekî nû yê. Rastî bêjim. Û dengê te zor zor xweş e. Zor ciwan eda dikî û miqam û hemû tiştek ustadane dibêjî. Înşallah te dibînim wekî mamosta Mihemed Şêxo. Li pişt serkeftinên Loran ji bilî dengê wî yê nazik û bihêz, dê û bavê wî jê re piştevan in ku her du jî endam ne pir zîrek bûn di Koma Narîn a Huner û Folklora Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê de. Bav hunermend e û perwerê folklora Kurdî ye. Ew jî piştevaniya kurê xwe bi hostayî dike. Hêvîdarim înşallah wê di vê programê de bi ser bikeve û di. pêşerojê de jî karibê xizmeta huner û folklorê kurdî bike. Hêviyên Loran ji cemawerê wî hene xwest ku biriya Arkê nameya xwe bêje. Stêrka Qamişlo ya nûhatî bi mowalekê diyarî miletê Kurdistanê bi taybet Kurdên Rojavayê Kurdistanê û bajarê Evînê hevdîtina xwe bi dawî anî. Bo bernama Ark, Elî Omer, Kampa Dûmîz. Û derdêt û derdê dilê min giran e. Giran in, giran in. Pirê ji ser û canim û derdê dilê min giran.